مجارا هێزên pişmergeyên leşkerê roj mijara nakokiyê di danûstandanên Kurdî li Rojavayê Kuristanê ku nakokî li ser çawaniya vegera wê hêzê ji bo Rojavayê Kuristanê heye. Rojnameya Şerqil Ewsat rûnîxiste ser dawîn pêşadayên danûstandanên Kurdî navbera enekesê û peyenekê de û da zanîn ku vegera hêzên pişmergeyên roj mijara nakokdar e. Li gor rojnameyê daye diyarkirin ku gera duyem bi serpireştiya Amerîka birêve diçe û mijara parastin û beravaniyê tê gotûbêjkirin ku di wê gerê de mijara hêzên pişmergeyên roj jî li ser masê ye. Ji dera rojnameyê amaje kiriye ku aliyên beşdar li ser lêvegerê li hev kirine lê xala tevlîkirina her du partiyên El Wehdê û Pêşverû hîn jî maye. Herwiha beşdarîkirina enekesê di dezgehan de bi rengê nîv bi nîv hatiye yekalîkirin û pejrandin. Li her babeta herî asteng ya beravanî û parastinê ye û hêzên pişmergeyên roj yek ji wan xalan e. Her di vê mijarê de heman ji derê tekez kir ku mijara hêzên pişmergeyên roj ya herî astangdar û hestiyar e ji ber ku ne diyar e ku ev hêz dê çawa vegerin û tevlî odaya hevbeş bi hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê re bibin. Tevî ku James Jeffrey razîbûna Amerîka ji vegera pêşmergeyan re dabû nîşankirin, li dîsa vegera hêzên pişmergeyên leşkerê roj pêwîstî bi rêkeftineka navdewletî heye û ji aliyê xwe ve serkirdeyekî enekesê ji rojnameyê re tekez dike ku veger bi sê mercan ve girî dayiye. Yekem bi rêkeftina giştî li ser hemû xalan nexasim dosyeya beravanî û parastinê herwiha bibe hevparê rastaqîne bi serpireştiya Amerîka. Duyem hebûna sêwaneka navnatewî bi pejrandina Rûsya û Amerîka. Siyem tu destêwerdan ji aliyê artêşên di şerê Sûriyê de aktivin wekû Tirkiye nebin. Di wê demê de vegera pêşmerge dê were cîvcî kirin. Fermandarê di hêzên pişmergeyên leşkerê roj de Muqeddem Dulovan Robarî ragihand jî ku hejmara hêzên pişmergeyên leşkerê roj derdora 7000 pişmergeyî ne û li nava xaka Sûriyê şer nekirine. Lê dema rêxistina Daişa teror êrişî Herêma Kurdistanê di sala 2014 de kiriye, hêzên pişmergeyên leşkerê roj beşdar kir û beravanî kir û bi dihan, şehîd û birîndar jî ketine. Ji dema ku danûstandin dest pê kirine, enekesê li ser vegera hêzên pişmergeyên roj rij de û girêdana serkeftina van danûstandinan bi yekalîkirina hemû xalên nakokdar re gerê dide.